Nimet Dawud endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê ji Qamişlo mîvanê min e. Kek Nimet bi xêr hatî. Di van rojên dawê de hem Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî hem jî medyaya nêzikî Rêveberiya Xweser hem PNK hemû dibêjin ku wê di meha heştan meha bê de diyaloga we û PNK û PYD dest pê bike. Hûn agadarî vê yekê ne? Xebera we ji vê yekê heye? Gelek bi xêr hevalê Dilxwîn, em spasiya te dikin û mêvandariya te dikin. Rastî em jî dibihîzin di ragiyandinê de çi ji serokatiya Qesedê be, çi ji hinek deverê dinê îlamî bin, ino wê berdewamiya hiwara Kurdî Kurdî û mufawdatê me bo rawestiyan di demeha Apê di wê berdewam dibin. Em ji wilo dibihîzin maalesef tiştekî îlamî ye bes tiştek fermî heta aniha bi nisbet me tune ye. Ne ji qîbel Qesed ne ji qîbel Amerîkana ev herdu ê ku raîne ji van mufawdatê bo rawestiyan. Aha yanî xwe berî min gerek hûn pê bihesin ku wê hevdîtin dest pê bikin lê her kes pê hesiyaye xeber nedane we yanî bi ti awayekî bi awayekî fermî ya jî ne fermî hûn nehatine agahdarkirin ku xwe ji hevdîtinê xwe ji diyalogê re hazir bikin. Tamam. Yani a rast ew bû berî berî vêna mefrûd bû Bedariyek bigiya meclisê em pê bihsandana reya me bistendana hinek hinek naqek bihata tewfîkirin gavin xweşê ber û encûmena niştimanî kurdî bihatana vêtin me karîbû bigota destpêka hevgihandinekê ne gavin hatin avêtin di vî warî de yek û ne yanî agahdariya encûmenê bi çi rengê fermî nehatiye kirin heta an. Belê. Kek Nimet, niha meselen eger sibê hûn hatin agahdarkirin xeber ji we re xeber ji we re hat ku xwe hazir kin wê diyalog dest pê bike. Hûn jê re hazir in, amade ne? Belê, yanî ew ez ji bo ez te veneşêrim ji serê salê û vir de zêdî carekê Amerîkana tewasul bi me kiriye. Divê Êdû me nîqaş kiriye cara dawî di dawiya meha Gulanê de me û û û mesûlê Amerîkî hevdîtinek mubaşer kiriye û ew ê çerê jî yanî me ev mesele munaqeşe kir û ji me xwest ka me amade ne vê van mufawedata berdewam bikin a na me jêr got em amade ne. Taban me hinek mesailê dijêr gotin yanî me got ew mufewedatê ku me kirin û me salekê dirêj kir û me hinek mîlefat bi cî kirin em dibêjin divê neyên xîzkirin ji cê ku mufewedat lê sekînîn ji wir berdewam bike û wesîqak demanata Sefîrê Amerîkî Ramstein û Serokê Qesedê General Mazlûm tewqî kirine, şeş xal hene dibin esasê berdewamiya wan mufawedata. Ser wî esasî ême em amade ne. Ewî tenê dixwestin hûn hazir in civîna bikin em van pirsgirêka hel bikin. Dawî dawiya Gulanê bû me jêr got em wek Encûmena Niştimanî Kurd em hazir in. Em tiştê dixwazin mufawedatin bi rastî cidî bin, mane jêr hebe, bi netîce be, ne ji bo îlamê be, Ji ber feşela mufawedatan carek di wê înîkasatê wê selbî bin li ser we wek raî û li ser miletê me û li ser me gişa wê gelekî selbî bin, divê mufawedatan cidî bin. Ji wê çaxê heta aniha ji dawiya meha Gulanê tiştek di vê meseleyê de tewasul bi Encûmena Niştimanî re nehatiye kirin, feqet di îlamê de bihîzin. Lakin em wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî em dibêjin em hazir in. Merhele bi hewceyî Lihevkirinek kurdî ye, lihevkirina kurdî jî danûstandin jê lazim e. Me berê gavin avêtine, em dibînin ku ew gavana bên istimrarkirin, menaxekî cidî jêr peyda bê peydakirin ku ew mufawdat bi ser kevin carek têr nerin em nebin pêkenînê devê milê. Aha. Kak Nimet, berî niha Salih Geddo, sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyê, Mîvanê Rûdawê bû, di hevpeyvînekê de got ku Tirkiye û Îtîlafê nehîşt ku hûn û PYD'ê li hev werin. Ji ber ku hûn di nava Îtîlafê de cî digirin, nêzikî Tirkiyê ne jî li gor ku yanî tê dîtin. Tu çi dibêjî? Ez dibêjim yanî destpêka me mufewedat kirin di Nîsanê, Nîsana sala 2020 me mufewedat. Berî wêna sê meha me Wezareta Xerciya me Tirkî dît, eşkere bû di rûniştina me Wezareta Xerciya Tirkî û me ji wan gotî me dîtiye û va em dest bi mufawedata jî dikin. Û nerîna me siyasî a muşterekî em giyan hev, tiştekî ji vê meseleyê tê de tune ye. Bilekis ew nerîna han de'm dike ku hebûna me nav malbatê de hebe, eleqatê xwe cîwar bi xelkê re hebin. Tiştekî wilo ne di mufawedata de ne berî mufawedata de hebûna me nav îtîlafê de qet'en ne cê mutadekê bû li cem wana ev mesele hanê nebûye tucar û her geme tiştekî nuh dibû wan ji me dipirsî ka çi di îtîlafê de heye û çi dikin çi heye çi tune ye ev mesele tune bû û hebûna me di îtîlafê de hebûna me di nav muaredê de di baweriya min de tu car nebûye pirsgirêk ji ber sekinandina mufawedata de baweriyek me nerînek me heye ku mufawedat wextê sekinîn em dibêjin tarafê de mufawedat sekinandin piştî ku fêm kirin ku ev mufawedatana nêzîkî serketinê dibe me gelek mîlefatê muhim bi dawî kirine û ê dijî nêzîk bi ser kevin wê çaxê cîhatê ê ku ziyana xwe ji van mufawedata dîtin ewan sekinandin em feşela mufawedata têxin hustê van kesê ji derve de em çaş dikin. Baş e. Hûn kak Nimet, hûn dixwazin di nava vê rêveberiyê de cih bigirin, bi hev re rêveberiyê îdare bikin yan jî hûn dixwazin ev rêveberî were tunekirin, tiştekî din ava bikin. Yanî hûn çi dixwazin ji rêveberiya xweser? Bibin şirîk, nebin şirîk, tiştekî nû çê bikin, çi ye daxwaza we? Ez bêm mîlefê sisiyayê ku mufawadat me tê dikirin piştî încaza narîna siyasî, piştî încaza mîlefê lêvegera kurdî me mîlefê îdarê munaqeşe dikir û me gavên muhim jî tê avêtin. Destpêkê me me gotiye di îtîfaqa me de di miswedatê em giyanê ev rêveberiya han divê tetwîr bibe û em Meclisa Wetaniya Muşarekak fi'lî tê Tetwîr bibe yanî çi? Kak kak Nimet. Bira ez baş fêm bikim. Yanî hûn dixwazin pêşxînin. Yanî hûn çawa hûn ê bi pêşxînin? Yanî çi guhertin tê de were çêkirin? Em dibînin ev rêveberiya heta ana bi rêve diçi yek alî. Temsîla yek alî dike. Ji ber wilo me got heta ku karibe temsîla mukewînatê mentiqê gişî bikin û temsîla kurdî bikin vê encûmena kurdî beşdar bi tê de û etrafê dinî kurdî jî her tê wek li gor merceyê beşdar bi tê de. Ê me yanî beşdariya me di rêveberiya xweserî re me digot divê encûmena niştimanî kurdî şirîkê biryara siyasî a îdarî a a emnî şirîkê yanî Heyatê xwediyê van qerarata bi Encûmena Niştimanî Kurdî şirîkê van biryar e û îtîfaqek wê biba li ser beşdariya encûmen di muessesatê vê îdarê de wek ku mumkin. Tu car me negotî em ê mesela fifty fifty bi kar bînin. Me digot divê hebûna encûmen xwedî biryar be di vê îdarehan de ne hebûnek Baş e. Ema wê çawa bibe? Hûn ê çawa bikaribin her duyan bi hev re birêve bibin? Hûn li aliyekî hûn di nava îtîlafê de ne ku îtîlaf şerê rêveberiya xweser dike û li aliyê din jî hûn dixwazin di nava rêveberiyê de cî bigirin. Yanî hûn ê çawa bikaribin van her duyan bi hev re bimeşînin? Baweriya me de eger em karibin îdarat muşterek çêkin, bigihîn îtîfaqekê em ê wan pirsgirêkê di nav Hebûna me li vê de û di nav muaredê de jî çi pirsgirêkê hene ew pirsgirêk hene ji wê hel bikin. Yanî yek ji ehdafê wê rêveberiya han em karibin devera xwe hîmayet bikin, ihtiyacatê xelkê pêk bînin, silm el ehlî û û seqafeta eşir muşterek di mentiqê de bijîn. Evaya jî bi hebûna me mukewînatê kurdî ê siyasî gişa tê de, mukewînatê mujtemeî ê deverê tê de, em ê karibin rê li pêşiya wan mulahezat û wan tuhemê ku muarada bi ya xeyrî muarada bi li ser kurd ya li ser vê îdarê bigirin, em ê rê li pêşiya wan tuhema bigirin û em ê karibin bibin deriyek ji avakirina eleqata di nav muaradê û nav kurdî bi şekil. Belê. Mala te ava. Gelek spas Nimet Dawud endamê desteya seroketiya ENKS'ê ji Qamişlo mîvan bûyî. Spas.